Gotinê te xweş in wilo em wilo dikevin carna îja min ji bîr dikim herin stranê. Erê. Kamê çi bêjin ana? Em ez ê vê bêjim ez ana ev jiyêm lê jî gora dayika min. He ez ê ser dayikê tê bêjim. Erê. Ez ê jî dayika xwe bêjim û tê jî dayika xwe bêjim. Ez ê wilo nav re bêjim wilo tey ser helbet kî min yadê heyî. A wê gelekî xweş be. He û tî jî bê yadê. Ez ez vê bêjim gora dayika min ji vê derê ew jî hema bêje 500 metre dûr e yan jî kêmtir zêde spas kim. Mixabin gora wê jî wendayê ez hatim nîşanek jî li ber serê wê dananî bû ku em bibîn. Ez derim ser goristanê ez digerim ez nabînim ciyê. Ez ji min ciyê xemgîniyê xwe. Xwe neşewitîn dayika min jî tune ye. Em her du sêwîn in. Rast e ama mere hema wextê ku der ser gora wan mere bikar bi fatihakê ser goran bixwîn yan jî tu his dikî gotiba nêzîkî wan e. Hesekî xweş e. Yanî xemgînî jî lê mere zan mere hatî ser lê eva 24 sal min nedît ez têm gor jî tineyî. De her cara ez hatime ez bi girî min dayê. Ha tu çi ama vala ve digere. Ez dixwazim em ez ê bêjim wa tu dibêjî tu jî dixwazî tu Ez ez ya ez jî wilo ez ya da min û ya da te. Tamam em ê bi hev re bêjin. Yadê, wa yadê, nameyê te ji min re hatin, mektûbê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Lê ku pênûsa dilê te heba, tenê xweştir gotin biherikanda û tu hewceyê cîrana nedibû. Ji bo nameyekê, mektûbekê ku tu xwe bavêjî bextê wa û xwe kêm bikî. Xeberên min jê hebû ku kî ji te re dinivîsîne û bi pênûsa kê. Û min dizanîbû ciyê ku pêş na min jê dihat, te li kir rûdinê û tu albûma min ji kê re vedikî. Ez û te dizanim yadê, lê xwezka te karîba şîretek li wa çavê xwe kiriba ji bo yê nameyê, mektûbê ku te ji min re şandiba bi rondike te şil nebûba. Min ê ji hevalê xwe re gotiba ehwedît ez kurê wê dayikê me ya ku nizane bigirî. Min xatir ji te xwest dayê Min da ser rê Ez li xwe tenê giriyam guh neda te lê Min xatir ji te xwest dayê Min da ser rê Ez li xwe tenê giriyam guh neda te lê Heyfa şîrê gote da min Min helal kî lê Te ez parêstim ji tu pişka Ji marê çolê Te ez parêstim Ji wê sermê, ji havîna zor û germê, ji wan ava ji agira dayê ez deyndarê te me. Dest parêsim ji wê sermê, ji havîna zor û germê. Ji wan ava ji agira dayê ez deyndarê Yadê Demê Wa yadê Nameyê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Lê ne tenê ez. Min heval jî kirin şirîkê xwe. Hingî min behsa te ji warê kiriye, wa jî te hez kiriye. Wa jî dixwest rojekê te bînin û destê te maç bikin. Dilê te rehet be ez her tiştî ji wa re naxwînim yadê. Hevoka ku xeber û henekê te tê de hebin ez ser diqevêzim lê nasekinim. Tu de ji te bê xwe naqere yadî. Emrê min bibe 100 sal jî. Ez şervan bim, fermandar bim, dûr bim, nêz bim her di çavê te de ez ew zarok im. Tu bê qey te nû min şîr vekiriye. Min ji te qebûl e yadê. Yadê. Gaznê malê ji te henin. Dibêjin te li heyfa min venekiriye. Wilo maye bi pêçana destê min û te doşeka min jî ji kesekî re nexistiye. Ji bo yê ku bêhna min jê neçe kurm jî bigirin tu naşo. Û tu nahêle birakî min ya xwişkekî min di nav de rakeve. Çima tu neheqî li wa dikî? Hevalekî ku ji aliyê min bibe mêvanê te, dibêjin tu serê wî ji pirsa gêj dikî. Û tu ji bîr dike tu jê re bêje lo hevalo, mêvano, delalo, tu tî, tu birçî û tu rê nadê ku bersivekê sedpirsê te bide. Wilo tu mêvanperwer î. Bine ez ê ji te bixeydim ha. Derd û kulam mezin kirî Bêş û janê Roja xwe xweş te nedî Ez bi qurbanê Mamoste tu giriya çawa kir? Ev çawa em ser dayikê xwe bigirîn û. Mamoste mamoste tu jî wilo hestiyar bû em jî em yanî hevalê me jî hestiyar bûn. Ji xwe ê vî alî ji derve giriya. Mirine jiyan wilo yê. Wilo yê. Ez bawer im ji xwe tu hinkî wilo di nav jiyana xwe de gelekî zehmetî dîtî û dûrbûna dayikê ew jî pirsgirêk e yanî çi yanî. Zane hevalê Ferhat ev 24 sal. Dûrbûna ji welat, dûrbûna ji dayikê, dûrbûna ji dost û heval û axa me re hemû hestê me tev li hev bûn. Destirana min ser dayika min e. Te jî te ser temam kir. Tehemula min nema. Oy oy oy. Ya wallah em hemî dua êşade û dayik dinya li alîkî û dayik li alîkî. Helbet bêguman. Dayika me gelekî mer ezab kişand. Dayikê Kurd hemû êş û ezerê pir giran kişandine. Û çend em ji dayikê xwe bikin em ê kêm bikin. Her dayikek ji xwe dayikê Kurd hemû dayikê me ne. Bi vê munasebê ez silavê xwe ji bo hemû dayikên şehîda ku ew zarokê li ber dilê wan delalî lê wek dibînin di şehadeta zarokê xwe de dilîlîn. Bes di hundirê jî digirî. Di hundirê xwe jî dikelin. Erê. Deja me wek min got strana ser dayikan bû. Te jî te bi wan gotinê xwe bi helbesta xwe yê dayikê ez hestiyar bûm. Û me nekemina. Beriyana jî ez gelek cara ez li ber li ber helbesta te gelek car ez giriyam. Pir car. Mixabin. Wî. Ka em ê çawa bikin mamoste tu ji wî hewayî derket ana wilo rehet bid. Na tamam. Nefesekê bid xwe. Tamam her tişt tamam e. He û divê tu ji wir derkevî jan tiştî. Wextê me jî kin mayê. Her tişt tamam. Em ê kanê stranekî em ê çi guhdar bikin? Ka xorta çi hazir kirine em. Ez herim. Ez cê xwe bim, ez herim cê xwe.